Yani Türk vatandaşı ile yabancı uyruklu vatandaş aynı fiyattan suyu kullanamayacak. Şaredarê Bajarê Boliyê Tanju Özcanî CHP'yî amaje kir li bajêr ji kesên nehemwelatiyên Tirkiyeyê ne 10 qat zêdetir heqê av û bacê dê bistînin. Şaredarê Tirk ragihand bi mebesta penaber ji vî bajarî derkevin herin biryareke bi vî awayî dane. Yabancı uyruklu kim varsa abonemiz Hefteya bê li Encûmena Meclîsa Şaredariyê li ser vê biryarê dê dengdayîn were kirin. Li Meclîsê endamên piranî ji CHP û şîrîka wan İYİ Partî pêk den. yapma bunu. Yapma bunu. Li gorî Gülseren Yolerî ya Hiqûqnas û Seroka Komeleya Mafiyên Mirovan a Şaxa Stenbolê biryar nehuquqî ye û qaideya wekevî tê binpêkirin. Şimdi anayasanın eşitlik ilkesi tabii ki çok önemli. Qaîdeya wekî di Destûra Tirkiyeyê ve qaîdeyeke girîng cih digire. Her kesên li vî welatê dijîn ji kîjan milletî bibe ferq nake, kes nikare cudakarî û neheqîl kesek bike. Ew qaîde ji bo hemû kesan e. Loma biryara Şaredarê Boliyê ji aliyê hiqûqî ve ne mümkün e ku were bi cîhanîn. Birisinden Li gorî amarên fermiyên sala borî li Boliyê nêzîkî 11,000 hemwelatiyên biyanî dijîn. Piraniya wan ji Sûriye, Iraq û Afganistanê ne. Serjimêra giştî ya bajêr jî 311,000 e. Bi nêrîna rojnamevan İhsan Kaçar a xeftinên Şaredarê Boliyê nîşaneya dijminatiya penaberan e û gotinên nîjadperestî metirsiya li ser jiyana penaberan jî zêdetir dike. İYİ Parti û CHP nav partî wan da evna hatine axaftin da projeyekî ava dikin. Ev proje hêdî jî ser ew bi şarederiya yekî ser gel tesîrekî çê dikin. Gel jî heldine pêş xwe alîkarî dikin. Bira hemberî wan tiştek were çêkirin. Faturawiya avê sedî dehî zêde dike. Hinda aciz biye daveteke dinê de dixedibê bira hemberî êrişek were çêkirin. Bi rastî ev fikir zihniyet serviye zaten. Gotinên Şaredarê Boliyê ji aliyê gelek saziyên sivîl û civakî ve bi tundî hate rexnekirin û şermezar kirin. Li ser wan gotinan ji aliyê serdozgeriya Komara Boliyê ve derbarê Tanju Özcanê Şaredarê Boliyê de lêpirsîn hate destpêkirin. 10 kat suya 10 kat katı artık vergisine, ücretine zam yapacağız. Ercan da Kurdistan 24 İstanbul. Bu misafirlik uzadı diyoruz artık.